پەکەکێ هەموو تەبگێرên Kurdî bi كرێگرتیێن داگیركاران dibîne. Aras her ji destpêka damezrandana vê partiyê taniha damezrandin û werara vê partiyê dikeve bin gelek gumanan. Ji ber ku bera ku Öcalan rêxistinê ava bike, hevjîna wê bi navê Kesîre Yıldırım geça kesekî bû ku nêzîkatiyekî bêsnûr di gel saziya îstixbarata Tirkiye mîdî hebû. Her wiha peywandiyekî bêguman di gel hevalekî nêzîkî Öcalan bi navê pîlot yanî Necatî Kayar hebû. Ger ev babeta vê nivîsînê jî nebe, lê belê fireh mirov ciratir lêkolîn li ser bike. Paş salên heftiya li sedeya raborî da an ku di destpêka damezrandina PKK da nêzîkatiyekê bêsnûr ji aliyê hest û suzan da di navbera gelê Kurda hebû. Bi taybetî li hember bizavên rigarîxwazên Kurdistana Başour bi serkirdatiya General Mela Mustafa Barzanî. Ev nêzîkatî kartêkirina bizavên rizgarîxwaz ên Başour li ser navçeyên botan û hekarî de hebû û ev yek li gor îdeolojiya PKK tiştekî xirab bû ji bo pêşeroja wê. Gulleya yekêmîn li Bakurê Kurdistanê gelek rêxistin û bizavên Kurdî hebûne. Wekî dedeka de an ku rêxistina şoreşgerên Bakurê Kurdistanê her wiha bizavên Kokawa ala rizgarî û gelek bizav û rêxistinên din. Lê di dîroka PKK da bi tu awayekê PKK dampêdan bi wan bizav û rêxistinên Kurdî nekir. Carna ev bizav û rêxistine bi kevneperest û feodalî binav dikirin. Carna bi kirêgirtiyên dewletên istismarî. Rast e di vê demê da pitir ji her demekê din dîroka PKK da vê partiyê pitir ji her demekê din navê Kurdistanê aniye. Lêberê yekemîn gulleya PKK teqandî li hember kesekî Kurd bi navê Mihemed Celal Bucaq bûye û ew kes bi giranayî birîndar kir û hejmareke hevalên wî kuştin. Ew yek di demekê da bû ku Kurdistana Bakur'a pir bû ji serbaz û saz û dam û dezgahên dewleta dagirkera Tirkiye. Tevgir û partiyên Kurdî û PKK ev yek siyasetekê ku taniha PKK berdewam dike her çenda baş dizane û baş dibîne ku hêzên rejima dagirker li her cihekî û li her parçekî Kurdistanê da hene. Lê belê dihên û bahaneyan bi Başûrê welat digirin û şerê xwe ê çekdarî aniye ser axa taka parçeya azada Kurdistanê. Bi vê siyasetê carna daxwaza girtina ser konsoloskeriya Tirkiye li hewlêra paytext dike. Carna bi bahaneya hebûna hem baregahên serbazî ên dewleta Tirkiye li Başûr ku bi rêkeftineke navdewletî di bera Iraq û Tirkiyeyê li salên heştêyan de hatî îmzakirin çalakiyên partîzanî encam dide. Her wekî tu serbaz yan jî bingeheke serbazî a dewleta Tirk li ser axa Bakurê Kurdistanê de nebe. Ji xwe her ev yek bi xwe çendîn guman û pirsan ji bo kesên jîr dirist dike. Rêxistin yan bizav yan partiyê Kurdî tuneyê ku PKK şerpê nefiroşti bew şerdigel da nekiribît. Mezantirîn parta Kurdistanê ku PKK hevpeymanî digel da danabît parta yenekê ye. Lê belê sereray hevpeymaniya digel vê partî da her tim hewildayiyê vê partiyê di qada siyasiya Kurdistanê da winda biket û ji ber ku PKK bi xwe bi tenê bi partî û xwedê rastî dibîne. PKK bi çî rêgelê Kurd dixapand. PKK tu carekê kuştina Kurdan li ser xwe nakiriye mal û ji ber ku her dema plana kuştina kesekî Kurd dirêje pêş de rewşa îdeolojiya pêdivî bo durist dike û paşê çalakiya kuştinê pêketîne. Bi vê yekê şiye taniha rastiye ji hejmarekê herî zêde a gelê Kurd winda bike. Ji bo îspatkirina vê axaftinê em ê mînakekê zîndî baz bikin ev jî kuştina Ferîd Ozon, serokê rêxistina Kawa ye. Ferîd Ozon endamê serkirdatiya dedekadê ji malbata nivîser Mihemed Ozon e. Ferîd Ozon 3 salan tê zîndan kirin. Pişî serbest dihêt berdan ji dedekadê cuda dibe û partiya dengê Kawa ava dike. Ku ev parta a nêzîkî General Mustafa Barzanî bû. Nafatê hozanvan bû û gelek hozan bi pêşmergên Kurdistanê nivîsandine. Her wiha dixwast navçeya sîvereka ser bi parêzgeha Orfa wekî senter wergire. Xelk li vê derê pir şeydayê Ferîd Ozon dibin. Bi taybetî piştî ku partiya ava dike. PKK fam dike ku hebûna kesekî bi vê awayî wê we xeteriyê li ser pêşê roja wê durist bike. Lewra bi rengekî zor dûr ji mirovatiyê PKK Ferîd Ozon dikuje. Lê bi tu awayekî vê kuştinê li ser xwe nahesibîne. Belku dide ragihandin ku Ferîd Ozon ji aliyê eşîreta Bucaq hatiye kuştinê. Merama PKK ji vê yekê ew bû ku cepheyekê şer digel vê eşîrê durist biket û bi vê yekê bikare gelê Kurdî deverê li xwe kom biket. Piştîborîna çendîn salan li ser vê pirsê tu kesekê rastiya kuştina Ferîd Ozon bi destê PKK nezanî. Lê belê piştî yek ji serkirdên PKK ên wê demê dihête desteserkirin ji aliyê dewletê ve. Bi zelalî di dampêdanên xwe da her tiştî eşkere diket û dibêje. Me PKK ev çalakê pêkanî bû. Babetên bêniyên pêngeha darka mazî wê behsa qonax bi qonaxa xebata tarî a PKK bike. Ji dola beqa ta hatina şengalê.